Dema xweş be bînerên hêja îro heştê Kanûn 2022 ji rojan jî roja pêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserê cîhanê rodane me hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Berê careke di dema xweş bi bînerên hêja dewleta Tirk ya dagirker li Sûriye ji bo daxwazên xwe pêk bîne bi awayeke ket û ber êrişan dike. Daxwaza Erdogan ya ji bo rizgarkirina çeteyên xwe yên DAIŞ'î êdî bala cîhanê dikêşîne. Naxasim Dewletên Yekbûyên Amerîkayê, Rêveberiya Amerîkayê careke din nerazîbûna xwe ya li dijî êrişeke dewleta Tirk ya li ser Bakurê Sûriyeyê nîşan da û got, Em li Bakurê Sûriyeyê operasyonekê naxwazin. Rejîma faşîst ya dewleta Tirk ku Recep Tayyîp Erdogan serokatiya wê dike di tengaviyê de ye. Lê tevî vê, rejîma Tirkê di qirkirina gelê Kurd de bi israr e. Dewleta Tirk ya saeta destpêka bîstê Mijdarê dest bi êrîşa dagirkeriyê kirî, bi balafirên şer li herêmê komkujî pêk anî. Her ku hêviya Tirkiyê ya di meha Kanûnê de dest bi êrîşeke bejahî ya dagirkeriya xurt dibe, ji Amerîkayê jî peyameke zelaltir derdikeve. Rêveberê Ragihandina Stratejîk a Konseya Ewlekariya Neteweyî ya Amerîkayê John Kirby got, Em operasyonekê naxwazin. Kirby li Koşka Spî ji rojnamevanan re axivî û ev tişt anî ziman. Em tu operasyonên leşkerî li bakurê Sûriye naxwazin ku sivîlan ji rewşa niha bixe metirsiyeke mezintir û taybet jî leşker û karmendên me li Sûriyê yan jî erkê me yên li dijî DAIŞ'ê bikeve metirsiyê. John careke din di dirûtiya xwe de nîşan da û qala mafê xweparastinê yê Tirkiyê kir û ev tişt anî ziman, Amerîka mafê Tirkiyê yê xweparastinê nas dike, lê em nafikirin ku operasyonên leşkerî yên li bakurê Sûriyê riya herî baş e ji bo rakirina vê metirsiyê ye. Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê yên di têkoşîna li dijî DAIŞ'ê de xebatekî bêhempa dike, ji hêzên koalîsyonê xwestibûn ku li dijî van êrîşan helwesta xwe tundtir bikin. Li Îran û Rojhilatê Kurdistanê piştî 43 salan xwepêşandanên herî berfireh û mezin pêk tên. Di xwepêşandanên ku jin serkêşiya wan dike de desthilata Îranê êdî tengav bûye. Doh di roja sêyemîn a greva giştî de li welat bêdengî serwer bû. Tevî vê yekê jî li Urmiyê heta Taranê xwepêşandan û çalakiyên cor be cor jî hatin lidarxistin. Her wiha heta niha herî kêm 475 kes di xwepêşandanan de ji aliyên hêzên Îranê ve hatine kuştin. Desthilata Îran ji ber polîtîkayên xwe di nava tengaviyê de ye. Ji salên 1979 ve xwepêşandanên herî girseyî li Îran û Rojhilatî Kurdistanê pêk tên. Xwepêşandan û çalakiyên serhildana Jin Jiyan Azadî yên gelên Rojhilatî Kurdistan û Îranê gefên desthilata welat nas nakin. Li gel xwepêşandan û çalakiyan li gelek bajarên Rojhilatî Kurdistanê û Îranê ji bo nerazîbûna li dijî kuştin, girtin, tundî û gule baranê rasterast yên hêzên Îranê doh di roja sisiyan de greva giştî pêk hat. Doh li bajarên weke Urmiya, Mihabad, Bokan, Şîno di nav de li dehan bajar û bajarokên din yên Rojhilatî Kurdistanê greva giştî dewam bû. Di rêjeyeke berbiçav de dukandaran dukan û bazarên xwe girtin û poykota li dibistanan jî dewam bû. Herî de li bajarê Siqiz, Merîwan û Sine ciwanan agir pê xistin û rê li trafîkê girtin. Li bajarê Sine di xwepêşandanê de hêzên dewletê êrîşî xwepêşandanan kirin û di encama gulebarana hêzên dewleta Îranê de. Ciwanek bi navê Humen Abdullah hate qetilkirin. Li ser asta Îranê jî li bajarên Belûcistan, zanîngeh û hinek bazarên Tehran, Esfehan, Qezwîn, Bûşehr, Kerec, Lahîcan û Şîrazê bi mebesta berdewamkirina greva giştî nehatin vekirin. Doh bi şev li herêmên Îran welatî bi awayekî girseyî daketin kolanan û meş û çalakî li dar xistin. Her wiha ji şeşê Îlonê heta niha herî kêm 458 kes di xwepêşandanan de hatine kuştin. Ji vane 29 jin û 63 zarok in. Li gorî heman bîlançoyan li parêzgehên Urmiye, Sine, Kirmanşan û Îlam 133 kes hatine kuştin. Di vê çarçoveyê de yekemîn cezayê darvekirina ji bo xwepêşandêran hatî dayîn pêk hat. Tê gotin bêtirî 18,000 kes jî hatine binçavkirin. Di vê navberê de kovara Time di dawiya sala 2022 de ku yek ji kovarên herî bi nav û deng yên li cîhanê ye navê lehengên salê da jinên li Îranê. Bilên bi krîzeke din ya siyasî ya li nava welatan dewam bikin, ew jî Peru ye li Peruyê krîza siyasî êdî dewam dike. Hate ragihandin ku Serokkomar Pedro Castillo ku di encama dengdana Kongreya Peruyê de ji erk hate girtin vê carê hate girtin û rişandin zindanê di demeke ku alîgirên Castillo daketin qadan de seroka nû ya welat jî hate hilbijartin, Balotelli ya Marksîst bû yekemîn seroka jin ya Peroyê. Li Perû krîza siyasî welat nav hev xistiye. Polîsê Netewî yê Perûyê doh got, Serokê berê Pedro Castillo li gorî qanûnê piştî ji kar avêtinê hatiye binçavkirin. Hate hînbûn ku Castillo yê ku ji aliyê ekîbên polîsên netewî yên Perûyê ve hat binçavkirin, birine walîtiya paytext Lîmayê. Castello îdia kir ku Kongreya Komarî ya Perûyê dixwest wî ji erk bigirin, ji ber wê min rewşa awarte ragihand. Di krîza siyasî ya ku sibeha çarşemê li welat derket de rewş aloztir bû. Li aliyê din kongreyê di dewamiya rûniştinê de diyar kir ku ew ê girêdayî biryara Castello nebin û di encama dengdanê de biryara betalkirina Castello hat dayîn. Ji ber krîza siyasî ya li welêt, alîgirên Castello û welatiyên nerazî ji bo xwepêşandanan daketin kolanan. Hêzên çekdarên Perûyê jî ragihandin ku rewş di bin kontrolê de ye û xelk vexwendin ku aram bin. Lê ya diyar li welat aloziyên heyî wê demek kin de bi dawî nebe. Li gelek bajaran pevçûn navbera alîgirên Castello û polîsan de pêk hat. Piştî van bûyeran şevê din hema bi lez û bez seroka nû ya welat hat hilbijartin. Dîna Bolort ya di şevekî de bû seroka Perûyê sond xwar. Di heman demê de Bolort ya Marksîst bû yekemîn seroka jin a welat. Krîza siyasî ya li Peru welatên Amerîkaya Latîn jî xistiye nava fikaran. Di demeke ku hinek welatan seroka nû pîroz dikirin de fikar û bertekên li dijî vê rewşê zêde bûne. Krîza siyasî ya li Peru tenê di çarçoveya siyasî ya welat de nema. Bandora vê krîzê li welatên Amerîka Latîn jî xwe daye hîskirin. Se rechazó la reforma constitucional. Serokê Meksîkayê Andrés Manuel López Obrador di parvekirina xwe ya li ser hesabê xwe yê medyaya civakî de îdia kir ku Castello neçar maye biryarên ku wî ji hêla elêtên siyasî û aborî ve têxe rewşeke dijwar bigire. Obrador got. Berjewendiyên alêta aborî û siyasî ji destpêkê ve bi serokatiya qanûnî ya Pedro Castello re nakok bû. Mixabin li dijî Castello atmosfereke nakokî û dijminatiyê hat afirandin. Em difikirin ku wê biryarên ne baş ên ku bi kêrî dijminê wî hatin girtin. Obrador hevgirtina xwe bi Castello re anî ziman û xwest ku rêz li mafê mirovan bê girtin. Comandante del Comando de Desarrollo Humano, CODEH. Serokê Kolombiyayê Gustavo Petro banga parastina demokrasiyê bi beşdariya hemû aktorên siyasî kir. Malpera Wezareta Karê Derve jî dibêje, Kolombiya her êrîşek li dijî demokrasiyê şermezar dike. Demokrasî pêdivî bi naskirina îradeya gel heye ku hem di hilbijartinên serokatiyê û hem jî di kongreyê de hatiye eşkerekirin. Wezareta Karên Derve ya Ekvadorê li ser hesabê xwe yê Twitterê daxuyand ku ew ji bûyerên li Peroyê bi fikar in û wiha dewam kir, Em bang li hemû aktorên siyasî dikin ku demokrasî û serweriya hiqûqê biparêzin. Pêvajoya demokratîk a Peroyê îfade hatin bikaranîn. Di daxuyaniya Wezareta Karê Derve ya Brazîlyayê de hat ragihandin ku rewşa siyasî ya li Peroyê di nava fikaran de dişopînin. Wezaretê Dîna Bolort ya bo serokatiya welat hatî hilbijartin jî pîroz kir. Her wiha Wezareta Karê Derve ya Arjantîn, Şîlî, Bolîvya û Rêxistina Dewletên Amerîka, OAS, jî bi daxuyanî û peyamên cuda fikarên xwe yên li ser rewşa li Peroyê anîn ziman. Li Peroyê piştî ku Castello ji kar hat avêtin, cîgira Serokkomar Dina Bolort weke serokkomara nû ya welat hat erkdarkirin. Şerê li Ukrayna êdî diyar e ku wê xwe li salê bide. Serokê Rûsyayê Putin hişyariya wê yekê da ku wê şerê li Ukraynayê dirêj bike. Di vê navberê de Serokwezîra Almanyayê Scholz jî dibêje di şerê li Ukraynayê de êdî metirsiya bikaranîna çekên nukleerî kêm bûye. Şerê hefteyek deh rojî niha di meha xwe ya dehan de ye. Li Ukrayna xeyalên ku wê şer di nava demeke kin de bi dawî bibe ji holê radibe. Возможности применения в случае нанесения ядерного удара по нашей территории, они. Êdî Serokê Rûsya Vladimir Putin jî vê rastiyê tîne ziman. Vladimir Putin bi gotina Bê guman ev pêvajoyeke demdirêj e, temenê şerê li Ukrayna xwest rewa bike. Putin bi girêdana çar herêmên Ukrayna ya ser xaka welat pesnê serkeftina xwe ya li ser erdê da û wiha got, Axên nû derketin holê. Ev hîn jî ji bo Rûsyayê encameke pir girîng e û ev mijareke pir cidî ye. Rûsyayê di meha Îlûnê de bi referendomeke li ser herêmên Donetsk, Luhansk, Xerson û Zaporojya yên Ukraynayê pêk anî, ev herêm bi xaka Rûsyayê ve girê da. Serokê Rûsyayê her wiha destnîşan kir ku metirsiya nuklerî her ku diçe zêde dibe lê ew ê nebin yên yekem ku bi kar bînin. Putin di axaftina xwe ya li civîna Konseya Mafê Mirovan a Rûsyayê ya ku weşana zindî hat lidarxistin de, destnîşan kir ku stratejiya Moskovayê polîtîkaya tolhildanê ye. Axaftina Putin yekser piştî serdana Serokkomarê Ukrayna Volodymyr Zelensky bo Korakovo ya li herêma Donetsk hat. Volodymyr Zelensky ragihand ku di encama êrişên Rûsyayê yên li ser bajêr de herî kêm şeş sivîl hatine kuştin û pênc jî birîndar bûne. Zelensky her wiha îşaret bi wê yekê jî kir ku di dema bombardumanê de cihê sûk, otogar û apartmanan hatine armanckirin. Serokkomarê Ukrayna ev êriş bi gotina Terorîstan êrişê Koraxovaya aram kirin weşand. Serokwezîrê Almanyayê Olaf Scholz diyar kir ku di şerê Ukraynayê de metirsiya bikaranîna çekên nuklerî kêm bûye. Scholz di hevpeyvîna xwe ya li gel Funk Media Group, û rojnameyên Ost Frans yên Fransî de got, Rûsya dev ji gefa bikaranîna çekên nukleer berda. Ev bertek e li hemberî xeta sor a ku civaka navnetewî xêz kiriye. Scholz anî ziman ku piştî Amerîka ew welatê herî zêde piştevaniya leşkerî bo Ukraynayê dikine. В том числе десятилетиями целенаправленно взращивали ненависть к России. Serokê Rûsyayê Vladimir Putin di daxuyaniya xwe ya roja Çarşemê de diyar kiribû ku tenê dema êriş li dijî wan were kirin ew ê çekên nuklerî bi kar bînin û gotibû. Em çekên komkujî û nuklerî weke amûreke parastinê dibînin. Ewropa xwe di nava metirsiyê de dibîne. Tişta ku dihêle em vê gotinê bi kar bînin jî mezaxtina wî ya ji bo parastinê ye piştî demeke dirêj cara yekemîn endamên Yekîtiya Ewropayê di sala 2021 an de lêçûna parastina ji 200 milyar euroyî derbas kir. Ajansa Parastinê ya Ewropayê ji derveyî Danîmarkayê agahiyên 26 welatên Yekîtiya Ewropayê digire nava xwe parve kir. Li gorî ajansê, lêçûna parastina par cara yekemîn 200 milyar euro derbas kiriye û gihiştiye 214 milyar euroyî. Rêjeya 1.5% ê hilberîna nesafî ya welatên endaman pêk tîne, li gorî sala 2020 an 6% zêde bû. Zêdebûna herî mezin li Îtalya, Fînlandiya, Yewnanistan û Slovanyayê hate dîtin. Di rapora salane ya ajansê de hate gotin, daxuyaniyên welatên endam ên piştî şerê Rûsyeyê li Ukraynayê nîşan dide ku zêdekirina lêçûnê di salên pêş de jî wê dewam bike. Endamên ajansê ji ji bo karanîna hevparên bêtir dere darav jî xerc dikin. Ev miqdar 11% bo 18%an. Li Almanya plana darbeyê di carekê de rojeva welat daye guhertin di encama serdegirtinên malan de 25 kes hatibûn binçavkirin, ji van 13 kes hatin girtin. Nêzî 3000 polîsî û yekîneyên hêzên taybet doh di saetên sibehê de li gelemperiya welat li nêzî 130 malan lêgerîn pêk anîn. Polîsan nêzî 30 kes binçav kirin û derbarê 52 kesan de rapor amade kirin. Serdozgeriya Federal di daxuyaniyekê de ragihand ku ji kesên hatine binçavkirin 13 kes girtine. Di çarçoveya operasyona Siya ya pêk hat de dadger û leşkerên payabilind ên berê jî hene. Li gorî daxuyaniyan berdevkê Serdozgeriya Federal ji hêzên kesên hatine binçavkirin du jê serçete 22 endamên rêkxistinên terorê ne. Berdevk da zanîn ku sê kes bi nebûna alîgirên rêkxistina terorê têne soçdarkirin. Berdevk diyar kir ku 27 gumanbarên din jî hene û got, Me heta niha naveke ji vê pêkhateyê re nedîtiye. Hate ragihandin ku yek ji gumanbarên hatine binçavkirin welatiyê Rûsyayê ye. Belê Serokê Çînê di serdana xwe ya li Erebistana Siûdiyê de hevkariya xwe yên bazirganiya bi Riyadê re xurttir kiriye. Riyad û Pekînê di gelek warên destxistina enerjiyê de 34 peymanên bazirganiyê îmze kirin. Serokê Çînê Xi Jinping çarê Kanûnê serdana Erebistana Siûdî kir. Piştî serdana sê rojan di navbera Çîn û Siûdiyê de 34 peymanên bazirganiyê hatin îmzekirin. Wezîrê Razemenî yê Erebistana Siûdî Xalid El Falih got, Ev peyman daxwaza welatê me ji bo baştirkirina peywendiyên bi Çînê re di hemû waran de nîşan didin. Di nav de aborî û razemenî. Ev serdan wê bibe sedema bilezkirina hevkariyên aborî û razemeniyê di navbera her du welatan de. Xalid El Falih bal kişande ser vê yekê ku Erebistana Siûdî û Çînê peywendiyên bihêz û hevkariyeke nêzîk hene ku di nava salên dawiyê de pêşkeftineke berfireh dîtiye. Ev yek nemaze piştî serdanên dualî di navbera lîderên her du welatan de ku bû sedema hevkariyên bikêrhatî di warên cuda de. Falih teqez kir ku Erebistana Siûdî derfetên berhênanê yên nedîtî di sektorên cihêreng de pêşkêş dike. Di nav de enerjiya nûjen, pîşesazî, ragihandin, teknolojiya agahdarî, biyoteknolojî, geştyarî, avakirin û avahîsaziyê li gorî fîzyona xwe ya 2030 hene. Wezîrê Razemenî yê Erebistana Siûdî bang li şirket û sermayedarên Çînê kir ku ji derfetên berhênanê sûd werbigirin ku li Erebistana Siûdî dahatên bi kêr peyda dikin û ev tişt anî ziman, Wezareta Razemeniyê ji bo peydakirina tiştên baştirîn li welat kar dike. Ji bo vê yekê jî ji sektorên taybet û giştî re tevger dike. Qabareya bazirganiya her du welatan. ku di sala 2021 de gihaştiye 304 milyar riyal ango 80 milyar dolar. Di çareyeka siyemîn a îsal de 103 milyar riyal ango 270 milyon dolar hatiye qeydkirin. Nûçeyên me bi dawî bûn, her şad û bextewar bin.